Kak Arif Şêrwanî tu bi xêr hatî Serokê Tora Mêjvanên Kurdistanê spas bo amadebûna we. Eger me behsî hejmaran dikir yên 2013 bû 2023 bibûre ev sale hingvîn tê çawa bûye pêşbînî çend hatibû? Xwedê melûm niye ew sal bes zor kêm bû. Kêm bû. Yanî qet wekî ew sal nebû. Ew sal berhem gelek kêm bû. Xoy bo diyarkirina rêjeyê hingvîne pêwîst e meshek bête kirdin, ihsayek bête kirdin li hemî parêzgehê Kurdistanê bête kirdin. Ew amarê me behs kiriyên desteya amarê amaran bo mesheka kirî behsiya 2023 yê dikin. Belê. Wextê berhem zêdetirê 7000 a bîtin te got gelek kêmtir e. Teqrîbî çend kêmtir dê bîtin? Teqrîbî jî neşe. Ew sal meselen ew ewê hingvînî şebûy zêdetir hingvînê deştê û germiyanê bû. Baş e. Meselen wekî deşta Simêl, wekî deşta Hewlêr, deşta Şarezûr ewê di birdiye Çûstana hingvîn nebû ew sal. Hokara wêş li ber hindê bû ew sal bayekî gelekî tund hebû û baranê ji gel dabû. Berhendê berhem nebû ew sal. Mesela mêşaş hingvînê siruştî ew e tiştekî îhtiyadî ye yanî gelek cara dibînî xwe diçîte ser û mêşî ji gelek dimirin. Yanî ta wê gavê mêşî ji gelekî diqetiyayê dizeîf bûyî. Keweta eve karekê hestiyar e. Siruştî ye. Siruştî ye û yê hestiyar e û girêdayî siruştê ye. Lê wext eger em sehkeyne sermaya ev sala zûhatî tê pêşbînîkirin zistaneka sextir di rê de bîtin weka wata guhertineka dî dê pêş de ye. Di rewşeka wiha de hing çi pêşbînî dikin bo berhemên dahatî salê dî? Seyda mesela pêşbînîkirinê Allahu elem em wekû mêşwan ew tişta me gelek ca me weyê danayê ku dê ew sal baş bî li eynî wexit de ê bilekis bû ê xirab bû. Êdî Allahu illa Allahu alem illa Xwedê bi xwe dizanê tu mewzû'ê. Gelek ca wextê birînewa hingwînê bûwe. Mesela mêşwanê di nav da bûy, mêşê di li qîmeyê bûy. Te yê dîte mesela axbarîneka çêbûy, bayekî tundê çêbûy. Yekser yanî otomatîk yan roja duwatir ê bilekis bûye qet'e bûye hingwîn nehatiye. Ca ev tişte tiştekî siruştî ye. Baş e. Evê evê çendê çi karîgerî li ser nirxan çêkiriye? Ya ku tê berhem anî kêmtir jî hatbe wata kêmtirî pêwîstiya navxwe ye jî. Xwe wextê ku berhem nebû du tişt têne pêş de. Ya yekê berhemê hawirde zêde dibin, li derve tên berhemê saxte tên û li eynî wextê ji de hingvîn giran tibî. Ya li hemî ji girîngtir ew e par serokê hikûmet prosey hinardekirinê hingvînê dest pê kir bo derve. Çunke heta heta berî hingî em hingvîn tinarde derve ew şerîkata bi navê xwe difiroşt. Yanî lêblîn got navê xwe li ser dida. Bes paşê hingî ku serokê hikûmet ew tişte kir hingvîn bi navê Kurdistanê tê defirotin li derve. Bica ku bi navê Kurdistanê tê defirotin êdî xelk pê aşna dibî û dawakarîş zêdetir li ser tebî. Taze gelek û gelek dawakariya li ser hey bes ji derve jî hingwîn niye. Ji derve jî mane? Ji derve belê. Hingwînê Kurdistanê zane tebîetê Kurdistanê ciyawaz e digel hemî dinyayê. Hingwîn xoy hingwînê baş ê li gulê dirkawî. Belê. Mesela li Kurdistana me tebîetê me mewqiê cografiya Kurdistanê 80% gulê dirkawî ne. Wekî bi erebî dibêjin el esel el teyb fil nebatat el şewkiye. Yanî hingwînê baş ê di nav gulê dirkawî de. Mesela dê çi Ewropayê gulê dirkawî nîne, ekser gulê naem in. Yanî gulê nerm in. Hingwînê wa qîmê xezayê wekî wa wa hingwînî niye ku li gulê strî strî pê ve bin tête derê. Îca an ser vê cûrê hevkarên min guhê min de dibêjin dibêjin muşkîla mezin çi ye? Dema behs bû behsa hikvînî ew e dê bêjin ka em çito bizanîn kîşkê baş e kîşkê yê sexte kiriye bê dirûstir bêjin yan kîşkê sirûştî yê ji çiya ye yê ji dûr e ji şeklê filan û fîsar gelek destkarî tê kirin. Xoy heta wê gavê xelkê me hêdî hêdî şareza dibin. Baş e. Bes heta wê gavê bi diristî şareza nebûne li ber çi hingvînê sirûştî nisbeteke retûbetê ye tê de 16.79 Ew welê dike ku hingwîn bibestî, tebelûr bike. Taze berî ez bême jor biraderek gehîşte min, got here her hingwînê ez dikirim, dibeme ew mal dibîte şekir. Ne, bilekis, nabîte şekir. Ew hingwîne dibestî, Xwedayê gewre weyê danay. Ew nizbe ritûbeta tê de dibî hingwîn bibestî. Wextê ku best. Dê şê hezar sala hel bigire. Taze li Misir, li li Ehramiyêt Misir, hingwînê tête dîtine we 4000 sal berî nûke Serdemê û kelkê Firavunî. Fer'ûnî. Belê. Kelka xwarinê ji têtin. Çunke hingwîn antîbiyotik e, bakteriya naste di nav de. Bes îlla tu bî bestî. Wextê ku nebestî, komelek meadinê tê de, ew meadine hem ya yekî wezna xwe hey, tebeqe tebeqe nîşî, hingî paş heft sala ew hingwîn xira dibî. Eger nebestî, bes ku bestî, hezar sala dimînî Ê baş e berî bibestîtin, ez biçime nav vê festîvala ev roj li Hewlêrê hey, festîvala hingvî nîşt û vekirî ye. Welatî dikarin seredan bikin, ji nêzîk ve bibînin hingvînê navçeyên cuda cuda yên Kurdistanê ne. Bi çav û bi tam ez çav zî û binasim. Beriya bestanê ku bira mal paş dê bibestin. Belê, hingvîn îlla muxteber, ya yekê muxteber e, taqîga, ya duyê sîqê sahîbî ye. Gelek hingvînê te hey, tam lê nayê, boniş lê nayê, setan setiş ê esl e. Ew tiştek e. Yan dê bînin dê tezrebe ken, dê bînin dê birind ken ku nepisiyêtin. Ew eynen ew hingvîn, pîçek bila serma bigetê, birind ke dê qursiyêtin. Yan pîçek germ bibî zêdetir bilind ke dê qursî. Kewate ew ew ê jî neke. Hel nîne, çi tiştek hel nîne. Ew ew hel nîne. Hel du tişt e. Ya yekê bi derece yek taqîga, ya duwê sahibê wê. Baştirîn şit ew e ku kiryar hingwîn li destê mêşvanê bikirî. Baş e tu agadarî wa hemiyan î. Te çend tê te sexte kirin kak Arif bi rastî? Sexte sexte digere tu ser sahibê wê. Mesela Zor e, zor e me bes gelek kes wê dikin. Ta ne hindî ew muxteber û tişte tinge taze wê gavê her kesê têtin hingwînê dikirî berî bikirî dibete taqîgay. Wê zelbe hindî xelk kêm sextê dike taze. Sexteya kêm e. Taze li wê fîstîvalê me lêjnek pêkî nabû li çend mamostayê zankoyê yanî xas muxtes bûn bi wê biwarê ê tinaw geriya hingwînê hemiya her kî yanî ku şikr guman li ser bîtin hingwînê xwe neynate fîstîvalê. Yanî kewat ew hingvînê li wê fîstîvalê erz kirdî hemî hingvînekî dirist e. Dirist e kewat. Çunke berî hingî ji me gotê her hingvînekî saxte bî dê bi sengo da şikête we neynin geleka pişikdarî tê da nekiriye. Kewate em geleka pişikdarî nekiriye hebûne bi sexte bînin kewate. Hetmen yanî ev îş tirsiyayî neynaye nehatiye pişikdarî. Kewate hingvînê sextekî nuke di fîstîvalê da niye. Yê ku dixwazî şêt nuka jî seredan biketin ji nêzîk ve bikirîtin. Wekî te gotî ne şert e bi bênêr nas bikeyn yan bi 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 kêşan û pirçandin û ewane be îxtîbar hingûye. Şert ew e muxteber û sahibê wê. Wa ew jî ya kirî mamostayên zanîngeha taybet kirine. Meselen dibînî min mêşê tey. Baş e. Mêş min çi sexte tê da nekirine. Bes li eynî wext min li erdekî danay. Mêş 5 kîlometre dûr diçî. Ez nizanim li piştî wî girdi çi heye. We heye we heye yekî dî şekir bide tê we heye Ew xwe tiştekî tişte ser tiştekî bixutin ku ne tebîî bîtin. Ew jî heyman e. Her cêkê şîrînî lê bî dê çî tê. Her cê qodê bi pisî lê bin dê çî tê. Ew tişte tiştekî ihtiyadî ye mêş wê tiştê nake. Bes tibî mirov li jîngekî xawîn dane li cêkî weto dabinê ku kontrol kirdî bîtin ku şik û guman li ser nebît ew tişteyê lê hey. Baş e. Ez vegerime ser nirxa. Di vî wextî de ku eger berhemê ev sala yê kêm bîtin, nirx navbera çendê û çendê de meqûl in. Ji ku hindek cara behsî wê dikin, çendê giran bît wela esiltir e, baştir e. Ew ne dirust e. Ew ne dirust e. Xoy me bername kir li televizyoneka dî, me se'r li ser dana. Me got meselen wez'ê xelkî am gene gelekî baş e. Se'r me dana se'ra şaney 50,000. Ê safîş 40,000. Baş e. Birader gelek pê di razî nebûn. Bes me lêjnek hebû wê lêjnê biryar li ser da got bila hinde bî li ber xelkî. Sal bo sal dê se'ra nû danîn li ser. Ew sal me se'ra danay 40,000 heta 50 40. Hingvînê şane û hingînê dobiya. Belam li eynî wexit da ew pisyare zor li me tête kirdin. Bêjî bo hingvînê saf kirdî yê dobiya bi 40,000 e ê şane 50 ye. Xwaz zêdetir ser yê dû be ye. Xwe ne xelkê me bi am zêdetir hez şana dike. Şaneş şane mêşwan îstifade li şanê dike. Heta mêş bi xwe kîloyeke şana çê dike. 13 kîlo heta 17 kîlo hingwînê dixwe heta kîloyeke şemayê berhem tînî. Bica wextê ku meselen mêşwan wê hingwînê li ferrazet detin hingwînê lê wertî ew şane dimînî te we bo we wê şane helekî dî didanê te we bo mêşa. Heta ku şanê çêbike dê yekser hingivînê têke. Baş e kak Arif. Te behsa diyarkirina nirxî kir. Ew nirxê hingu diyar kirî 40 û 50 bo her kîloyekê. Me besa te yê di nava festîvalê de hate nîşandan yan giştî bazar? Ne ne me bi giştî me dana Baş e çawa tê te kontrol kirin hingu hemî? Nayê te kontrol kirdin. Ew nayê te kontrol kirin. Gelekê meselen dibînê çi diya hingivînê saxte dê erzantir de. Hindekî şê teyê meselen dibî wilay berheme kêm e. Em him dinadin, mimkîne daway 70,000 û 80,000 a bike. Min dîtiye bi daxwaza sed û sertir jî kiriye kak. Ew e li dukandar gelek we dikin. Lê çe dukana dê bê me sê hingvînê tey, ew e pindey, we pindey, we ji bi 100,000 a. Mişterî ji qinaet bi tiştê giran tê din. Bawer bike helekî ez ê çûye dukanekê, sê hingvînê didanayê gotiye mişterî, ê gotiye mişterî sê se'ir, Li axîrê de me lê ramay ku her sê yek hingvîn in. Mişterî ji bes ew ê birde ew ê giran. Her sê ji yek. Her sê kî ji yek bûn. Min gotê were bi qenaeta min wekî ez têbigim her sêk hingvîn yek in. Got welayê kak Eref her sêk min ê li yek tenekê tê kirdin. Ê gotin ve xeş e tu diger xelkî dikey. Ew tişte qabîlê qebûl niye. Dubare neke ew tiştê. Zor spas kak Arif Şêrwanî Serokê Tora Mêjvanên Kurdistanê Mandî ne. Gelek spas ya televizyona Kurdistan 24 dikin rastî gelek harîkarî me mêşvana bû hemî wexta hat gel me dabûy û gelek gelek memnûn. Memnûnî bû we bo amadebûna we van zanyariyên bi sûd jî. Spas.